Navê min Rojîn Elî, Komîta Parastinê di Meclisa Bajarê Hesekê de ez kar dikim. Ez li vê dekê em hêza cewherî ne. Hêza cewherî hêza hêzek parastinê ye, parastina gel e, parastina bajarê xwe em dikin li vê dekê. Wek îro ro hûn zanin yanî bê çi êrîş tên ser me, Çi êrîş tên ser me kirin? Wek ana, wek îro êrîşek hikûmeta şer li aliyê Helebê ser hevalê me kirine û birîndar jî kirine. Em vî tiştî şermezar dikin û em vî tiştî tu carî qebûl nakin jî. Em wek hêza cewherî em ana li vê dekê em derketine parastina xwe û em ala tûl jî em li ser piyan e, em ê li ser milê xwe bin û em tim û daîm jî em ê parastinê bikin û ji bo xatirê em wek hikûmeta şer û çetê di nav me de nikaribin ti carî beledê me û bajarê me xera bikin. Ez weke hêza cewherî navê min Kesûma Ehmed e. Em parastina bajarê xwe dikin û em parastina hemû bajara dikin û em dibêjin Helebê ne bi tenê ye, Kûvanê ne bi tenê ye, Efrînê ne bi tenê ye, bajar bi bajar Çi bê ser milê me em hazir in û bera dijmin xweş zanibe em kurd ne kurdê berê ne, bera em çav vekirî ne heta ku ji me bê û heta ku em karibin û damarek xwîn di laşê me de hebe em ji ser vê şopê ne, em dev ji wê riyê bernadin û riya me riya serkeftinê ye bera dijmin xweş zanibe. Lê em kurd carin dibêjin em ne kurdê berê ne û em ê heqê xwe bistînin. Ji çavê dijmin derxînin, ne ew be 70 hebî wek wî be. Em ê çavê wî derxînin û em ê heqê xwe bistînin. Û çi miletê heye ez bi hêvî me ez van dikim ez dibêm çi miletê me yê heye çi miletê Kurd, Ereb, Suryan giş destê xwe bi hev xin û çavê dijmin derxînin û bera dijmin ji bajarê me derkeve çi ji me dixwaze. Heta kengî wê li dû me be û ev sal sala serkeftinê yê û pîrozkirinê yê û em ê axwa xwe biparêzin. نحن حماية جوهرية طالعين ندافع عن وطننا وحاراتنا ونردد الضربات اللي اجت على حلب وندافع عن وطننا وشعبنا وأهلنا.